پشتی چەندین meha ji karê hevbeş û cidî li gel birayên me li Komara Lubnanê. Em gihîştin rêkeftinekê derbarê girtiyên Sûriyê yên li Lubnanê û mekanîzmaya veguhestina wan bo navaxa Sûriyê. Îro em bi derxistina beşa yekema girtiyan dest bi cêpêcîkirina vê rêkeftinê dikin. Ji ber vê yekê, em spasiyeke mezin pêşkêşî birayên xwe li Komara Lubnanê dikin ku ji aliyê Serok Joseph Aoun, Serokwezîr, cîgirê wî û tîma wî ya jê hatî. Wezîrê Dadê û tîma wî ya jê hatî, dezgehên ewlehiyê û aliyên peywendîdar ve tên temsîlkirin. Ji ber vê hevkariya erênî û berhemdar ku xwezeya peywendiyên Xurt tên di navbera her du welatan de nîşan dide. Herwîha em ji malbatên xwe yên Sûriyê re li ku dera cîhanê bin peyamekê dişînin ku em li gel we ne û piştgiriya we dikin û em dê her tim ji bo xizmeta we bixebitin. û bi îzna Xwedê em dê hemû şert û mercan biafirînin da ku hûn bi serbilindî û birûmet bijîn. û li welatê xwe yê dela Sûriyê yan jî li her cihekî dinê cîhanê di nav ewlehî û aştiyê de bijîn. Silav û rehmet û bereketa Xwedê li we be.